اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê birayên ezîzim te bi xêr hatin ser çavar hatin. Heqê xwe helal bikin belkî me wextê we ji westan me we jî şêwe kir. Lê belê me xwest ku em em û esnafê xwe hevdu nas bikin. Bêka em kî ne, raya me çi ye, meqseda me çi ye em ji esnafê xwe re bêjin. Lewra em nêzîka 25-30 salî li vî memleketî li erda Kurdistanê em xebatek îslamî dikin bi wasita dernega, bi wasita komeliya. Bi sedhezara însan, bi milyona însan li ser hezkirina Pêxember aleyhîsselatu weselam, li ser eşqa Pêxember aleyhîsselatu weselam me li hev kom kir. Nêzîka 280 cî me mewlûd, mewlûda Pêxember aleyhîsselatu weselam saz kir. Û dîsa nêzîkî 270 heb dernegê me, komeliyê me di nava Tirkiyê xebat nadikin. Nêzîka 30 hebî li Ewropa xebat nadikin. Amaca wan, gaya wan ji bo xizmeta vî miletî ye, ewil rizakirina Rebbê Alemê ye, dawîkî ji bo xizmeta vî miletî ku vî miletê mazlûm û mustez'ef bi rêyek îslamî, bi ehlaqek îslamî, bi rêyek pêxemberî ancak xelas bibe. Gelek perîşanî dî û gelek sîstem û îdeolojî hatin tabîrî caîse xwe deneme kirin, xwestin vî miletî bi hinek gaye ku bê îslamî, bê Quranî xebat bikin lê belê cî nedî. Lewra pê gelek pêxember li van erda hatiye şandin. Ra derketine wek Melayê Cezerî, wek Şêx Evdirehmanê Axtab, wek Şêx Seîdê Palû, wek Salih Begê Hênê, wek Bedîuzzeman Seîd Nûrsî em dikarin bi sedan rêzan bijimêrin ku hîmmeta wan li ser vî memleketê bûye, li ser vî vê erda bûye, li ser vî miletî bûye. Ev veya di me dide fehmkirin ku xelasiya vî miletî ancak bi îslamê be. 48 heb wilayet, 240 heb qeza, 160 heb belde teşkîlatê xwe qedandine. Ev mehellî hilbijartin hatin, ev mehellî seçim hat, ji bo wî awiye me navbir da, piştî navbirê înşellah li gorî qudret û quwetê xwe em ê li 81 wilayetî înşellah em ê temam bikin. Gelî bira Xweda Ezze we Celle di Qur'ana mezin di ayeteka mubarek de wiha lo dibêje, Esteizu billah huwe semmakumul muslimîn Xweda divê me navê we musulman danî. Elhamdulillah em musulman û zarokê musulman in. Elhamdulillah em bi Îslamê mezin bûne. Elhamdulillah em bi Qur'anê mezin bûne. Elhamdulillah em bi nanê helal, bi keda helal, bi ava helal li ber destê wan dayîk û bavê bi destmêj û bi nimêj em mezin bûne. Wellahî rewşeka îslamî bi welatê me dikeve. Rewşeka Muhemmedî bi welatê me dikeve. Rewşeka şerîetvanî bi welatê me dikeve gelî bira. Pêxemberê Xweda jî selat û silavê Xweda li ser bin di hedîseka mubarek de wiha lo dibêje gelî bira Xeyrun nas men yenfe'un evê ku xêra wan bigîje însana evê ku kara wan bigîje însana Resulullah dibê en qencê însana ew e. Îca gelî bira elhemd ji Xweda re ve qeydê ku başxanê me jî gote Ev serê 30 salî ye em xizmeta Îslamê di vî welatî de dikine. Gelî Musulmana me bi sedhezara dersa zarokê vî welatî de wa 10,000 navêjime. Me bi sedhezara dersa zarokê vî miletî daye, me dersa Qur'anê daye wan. Wellahî em îftixar dikin. Bi sedhezara me heyat û jiyana pêxembera ji vî miletî re gotiye, wella dîsa em îftixar dikin. Gelî Musulmana em li ku derê rûniştibin, me berê miletê xwe daye edaletê. Me berê me bi milê hevdu re girtiye berê hevdu daye bal heqiyê me. Dibê yekî ku malê yêtîma bixwe sê cara. Bi telaqa son xwe bê bi telaq, bi telaq, bi telaq min îro agir xwariye, şerîet divê jina yî jê nayê berdanê. Çima? Çunkî malê yetîma wellahî agirê cehennemê ye. Agir e. Em bi Xweda re dîsa soz didin, em malê yetîma di nava hev û dinê de çarçur nakin. Em ê malê yetîma bibin di zikê malê wan de teslîmî wan bikin. Ji Xweda parê tên, em hatine ziyareta we bikine, taleba dua ji we bikine, taleba alîkariyê ji we bikine. Xweda û pêxember ji we razî be. Xweda ava bike. Hûn emanetî Xweda bin. Xweda îşê we leb bîne înşallah. Xweda yarî hatin jî înşallah. Selam aleykum. Qewet bi ji we re, bereket bi ji we re. Xuda îşê we li hev bîne. Hûn baş in birano? Kêfa we hal giran be em ji we re alî te bikine. Xuda ji we razî be înşallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Qewet bi ji we re. Xuda yar yardımcı be inşallah. Ji wan re dua bikin û taleba dua ji wan bikin, taleba destekê ji wan bikin. Rabbê malika. We gudarî kire. Hay tu wê wê ser çavên emanetî Xuda be.